Azayî jînin, jiyanin bê mirin. Têkoşîn û berxwedana jinên Kurd ya li tevayî cîhanê bûye nimûneya jiyan û jina azad, li Başûrê Kurdistanê rastî serdegirtin, astengî û qedexekirinan tên. Di dawiya sala 2024 an de ku hêviya tevayî gelê Kurdistanê û bi taybetî ya jinên Kurd, azadî û bidawîbûna tundiya li ser jinan bû, li bajarê Silêmaniyê saziyên jin bi serdegirtinê neqanûnî re rûbirû man. Di 31 Kanûna 2024 an roja dawiya salê de Hikûmeta Navendî ya Iraqê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Asayîşa Silêmanî bêyî nîşandana nivîseke fermî biryara girtina şirketa Gizingî Berbeyan dan. Şirketa Gizingî Berbeyan ji bo Jin TV bername çêdikir. Deng û rengê jinên ku Başûrê Kurdistanê ji raya giştî re radigihand. Di heman rojê de bi ser Rêxistina Jinên Azadiya Kurdistanê RJAK, Rêxistina Niwêgeriya Pêşxistina Hunerî û Rêxistina Merziyaya Eşkerekirina Tawanên li dijî jinan de jî girtin. Tevayî serdegirtinên ku çêbûn bi awayekî neqanûnî û bi darê zorê bûn. Ev serdegirtinên ku pêk hatin li dijî maf, hebûn û rêxistinbûna jinan e. Hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê ji bo mafên jinan heya niha tu tişt nekirine, bi qanûnên xwe asta êrişkarî û tundiya li dijî jinan zêdetir kirine. Rê li ber tundî, qetilkirin û bêmafiyê vekirine. Li hemberî polîtîkayên qirêjên bi aqlê mêrê desthilat tên ferzkirin, têkoşîna jinan jî her bilind bûye. Yên ku herî zêde rastiyên veşartî û rêyên tarî eşkere dikin jî rojnamevan in. Ji ber vê yekê êrişa li dijî şirketa Gizingî Berbeyan êrişî êrişa li dijî heqîqetê ye, li dijî eşkerekirina rastiyan û rêxistinkirina jinan êriş e. Em weke jinên rojnamevan yên li Wargeha Penaber Neşehîd Rustem Cudî Mexmûr û rêxistinên jinan yên li qadê biryara girtina şirketa Gizingî Berbeyan bi tundî şermezar dikin. Şirketa Gizingî Berbeyan zêdetirî 7 sal in bi keda jinan û bi hişmendiya jina azad li Başûrê Kurdistanê ji qenala yekemîna jinan Jin TV re bernameyan çêdike. Bi dosye û nûçeyên xwe parêzvaniya mafên jinan dike. Nêrîn û dengên jinê nayên dîtin û bihîstin parve dike. Li pey tevayî rastiyên veşartî di şopa heqîqetê de xebat dike. Li ser biryara girtina şirketa Gizingî Berbeyan û saziyên jinan yên li Silêmaniyê 5 roj derbas bûn. Li dijî serdegirtina bertek zêde dibin lê heya niha hêz bêdeng in. Em bang li van hêzan dikin ku demildest ji biryara xwe ya şaş gav paş dibe bavêjin. Ji ber ku bi êrişên xwe wê nikaribin vîna jinan bişkînin û rastiyê bêdeng bikin. Wê şopandina heqîqetê bidome û yên rûreş wê her tim ji aliyê rojnamevanên jin ve werin eşkerekirin. Weke jinên rojnamevan yên Mexmûrê jî em ê li gel hevrêyên xwe bin heta betalkirina vê biryarê em ê têkoşîna xwe bidomînin. Li ser şopa hevalên xwe yên şehîd Gurbetellî, Denîz, Nûjiyan, Gulistan, Hêro û Cîhan em ê şopdarên heqîqetê bin. Di dawî de em careke din êrişên li ser ragihandin û saziyên jinan şermezar dikin û dibêjin em ê bêdeng nebin û neyê bêdengkirin, şopdariya heqîqetê wê berdewam bike, jin jiyan azadî, bijî Serok Apo, bijî çapemeniya azad. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.